Ev bû çend roj Terbespî û gundewarê wê pir zehmetiyan dikişînin ji ber pirsgirêka birîna û tunebûna elektrîkê. Di navbera roj û şevê de bêhtirî 4 saetan nayê û ji ber ku pêdiviyên rojane bi elektrîkê ve girêdayî ne, her tişt disekinê weke kar, xwendin, xwarin û germahî. Welatiyan jî nêrînên xwe ji ARK re wiha dane xuyakirin. Elektrîk xeleka esasî ya vî karê me yê rojê de. Em jî weka Karê me yê ser kompûterê em nikarin berdewam bikin ji ber ku em gelkî şeperzet bin ji bo kehrebê û zarokê me jî xwendina xwe nikarin pêk bênin û ji ber ku xa jî bihaya û tehdêl avê jî dikê û em muanatê xwe gelekî divê ji bo kehrebê em dibînin û em spasiyê ji bo qenata ARK dikin ku hatiya dengê me digihênê azmanê. بالنسبة للكهرباء بالفترة الأخيرة يعني وضعها سيء نوعا ما، كانت أحسن، نتمنى الأفضل ومشكورين كل المعنيين على الكهرباء. إلها دور إيجابي لما تكون موجودة الكهرباء، في عامل دفء، عامل أمان، ممارسة العمل بأريحية. الكهرباء هي الحياة بالنسبة للبيت والعمل والشارع. Ji me re em dibînin ino heyat seîd sekinê ji ber kehrebê. Li ino xwarin ser kehrebê ye, xwendin ser kehrebê ye, dîtina exbara tişta ser kehrebê ye. Kehrebe di heyata me yewmî de gelekî dimeşî û em dimeyzênin ino saetekê heye û du saet sê saeta nîne. Em dîsa em bakina gelê xwe jî ino ber gel jî alîkariyê bike bi şirka kehrebê re. Di şûnda me berê xwe da navenda elektrîkê û berpirsê wê wiha ji me re got. Bi rastî pirsgirêka kehrebê cem me pir giran bû, mexarcê me zêde bûne. Niha ferqa havîn û zivistanê di'f e. Milet alîkariyê bi carekê re me re nake û kehreba ji me re tê miheded e. Weke kemîke miheded ji me re eyran e, zêdeyî wê nake, heta ji ber xwe ve difesilê. Ji ber ku elektrîk gelekî giring e, pêwîst e ku çarek ji vê pirsgirêkê re were dîtin û milet jî pê re alîkar be. Ji bo kanala Ark TV, Dildar Hemo, Tirbespî.